Belê bînerên hêja ev nêzî du heftane li bajarê Glasgow yê Skotlandê civîneke berfireh ya ji bo rewşa avhewayê tê lidarxistin. Lê di civînê de her çiqasî gelek sozên ku ji aliyê welatan ve tê dayîn lê hêviyên pir kêm ji civînê hene û beriya civînê jî ev civîn weke şansê dawî yê ji bo êdî girtina pileya germahiyê di bin 1.5 de dihate diyarkirin. Lê gelek bûyerê her çiqasî bûyerên xwezayî hene ku êdî bandora xwe bi rewşên ku ji aliyê mirovan ve tên derdikeve, lê bûyerên din jî yên ku weke metirsiyên sereke yên li seranserê cîhanê rû didin hene. Yek ji wan jî tsunamî ye ku tsunamî di nava sala sedsala 21an de jî gelek navê wê hate bihîstin ji ber ku bûyerên ku rû dan jî bandoreke sereke dan avakirin. Tsunamî em ji wê yekê dest pê bikin ku bi xwe wekû peyv wekû peyva sereke ji Japonya hatiye ku ew jî tê wateya tsunamî ji du peyvekan ji du peyvan hatiye komkirin û di encamê de jî tsunamî derketiye. Tsu tê wateya bender û namî jî tê wateya pêr û her du jî bi hev re jî tê wateya pêlên li ber deryayê. Belê di gorî raporên sala 2020 ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve hatibûn ragihandin ku di nava deh salên ku werin de ev tsunamî wê li seranserê cîhanê bandorê li bi qasî 50% ji nîva nifûsa cîhanê wê bike. Belê welatên herî zêde yên ku tsunamî lê çêdibin jî Hindistan, Maldîv, Endonezya, Srî Lanka, Tayland û Japonya weke welatên herî sereke yên li seranserê cîhanê ji dîrokê jî dema ku lê tê temaşekirin ew welat welatên ku herî zêde ziyan ji bûyerên tsunamî ango welatên pera ên li ber deryayê ne ku heta dibin sedemên tsunamiyên bihêz li van welatan jî pêk were. Belê ger em ji vê yekê dest pê bikin ku di nava sed salên dawiyê de bi qasî 58 felaketên tsunamiyê rû dane û di encama van tsunamiyên ku rû dane jî bi qasî 260,000 kesî jiyana xwe ji dest daye û gelek ji wê yekê jî zêdetir birîndar çêbûn û di warê aborî û hilweşandinê de jî ziyaneke pir zêde li seranserê cîhanê rû dabû. Belê tsunamiyên herî dijwar yên ku ji dîrokê heta sala îro ger em bigirin dest û em destpêkê jî ji Japonya dest pê bikin ji ber ku di nava dîrokê de jî navê Japonya her tim bi tsunamiyan dihate zanîn. Di 11 Adara 2020 de li peravên Rojhilatê bi bilindbûna 10 metreyan pêlên deryayê bi tsunamiyek rû dabû û di encamê de 18,000 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Di 20 Îlona 1498 de 31,000, her wiha di 15 Hezîrana 1896 de 22,000, di 28 Cotmeha 1707 de 30,000 û her wiha di 15 Hezîrana 1896 de jî 22,000 kesî di encama tsunamiyên ku li Japonya rû dan de jiyana xwe ji dest dabûn. Belê li aliyeke din tsunamiyên ku herî dijwar yên derketibûn li seranserî cîhanê me got bi daneyan jî me hewl da Japonya ragihînin lê welatên din jî yên ku herî zêde bandor ji tsunamiyê bûne hene ew jî yek Portugala ku di yekê mijdara 1755 de 6000 kes di encama tsunamiya ku rû dayî de jiyana xwe ji dest dabûn. Li Şîliyê jî di 13 tebaxa 1868 de tsunamî rû dabû û di encama vê de jî 25,000 jiyana xwe ji dest dabû û welatê din Endonezya ku welatekê li ber deryayê ye, welatekê deryayî ye, di bûyerên tsunamiyê de gelek cara navê wê tê bihîstin û di 26 Kanûna 2004 de bi encama pileya erdheja ku bi qasî 9.1 di wê demê de rû dabûn, pêlên deryayê bi qasî 50 metre bilind bûbûn, av derbazî nava bajar bûbû û di encama tsunamiya ku di wê demê de di sala 2004 li Endonezyayê derketî jî bi qasî 230,000 kesî jiyana xwe ji dest dabû. Belê ev daneyên ku têkildarî tsunamiyên ku li seranserê cîhanê di nava sed salên dawî û di nava demên derbasbûyî de yên ku daneyên wan dihate naskirin me hewl da bi we bînerên hêja re parve bikin ji ber ku di rapora Neteweyên Yekbûyî ya sala 2020 de careke din bal tê kişandina li ser tsunamiyên ku li seranserê cîhanê rû bidin û ji bo vê yekê hişyarî tê kirin ku di nava deh salan de tsunamiyên ku rû bidin wê bandoreke bi qasî nîva mirovên ku li seranserê cîhanê bikin. Ji bo rewşa avhewayê ji xwe civîna Glasgowê dewam dike, di van kêliyan de êdî deqeyên dawiyê de pêk tê û di encamê de wê encamnameyeke bi çi awayî bi raya giştî re were parvekirin jî cihê mereqê ye ji ber ku gelek soz hatine dayîn. Lê em li vir demê me yên nûçeyên cîhanî bi dawî dibin û em dibêjin heta roja duşemê careke din em bi bûyerên û geşadinên nû yên di cîhanê de rû dane werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.